Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Yaşer. Xalê Yaşer, em dixwazin hinekî ji te nas bikin gelo Xalê Yaşer kî ye? Ez Dîgorê Zeynikê Yaşer kurê Eliyê Mihê Eliyê Nalbend wêjin. Xalê Yaşer gelo Zeynik gundekî çan e? Zeynik sala 1930 felan da hatiye qurmîşkirinê daha berê yaylew ye. Esil gundê me Pifîka Qazmanê ye, nika Qazman Yaxlîca diwêjin. Eva dera yayla me ye, du bira hatine xwe re kirine gund yê dijî wir mane. Birayê ji dinê hema du bira vira mane, birayê dinê Qazmanê Pifîkê mane ne wisa? Belê, wir mane. Lê vira çend kes hene gelo? Ê wela hîn zêde goş da şu anda 500 600 nefer tê heye. Heye. Malbat çiqas in gelo? Malbat ya xinî şêstiye. Xalê Yaşar hinek ji me re besa xwe bike gelo Xalê Yaşar çi dike vî gundî de? Ê wela hîn me zemanekî mînîbusçîtî dikir, kamyoncîtî dikir. Daja paşê zar mezin bûn em mecbûr man mal de man. Nika heywan e, reşberî ye. Zar jî derva dixewtin em wisa îdara xwe dikin. Xalê Yaşar lê dibêjin Xalê Yaşar dengekî wî jî pir xweş e. Gelo ji bo wî pêşiberê me tu dikarî me re stranekî bêjî? Ê wela hîn min berê gelekî digot ez nika nikarim lê ez ê ji we re yekê bêjim. De boy xatirê me, boy xatirê pêşberê me, goyê me yê te ne ez mîkrofona xwe dime destê te, goyê min ji xwî ji te ye. Ez ê sew xatirê we yekê bêjim. Ay be sine Rabe mala te xerabe ji bo neta te dihebînim bê bazarê me heksê mehela Wem tê dane. Heçî ku gul û sosinê sew xatirê te tê dayî jî dibin temam kokê wan erdên serê wan hewa ne. Di dêrisê gundan de heçî ku bê serê can û ku camê re temam yazî muqeder teqdîrê xwe dane. Ay sine Rabe mala te xerab be ji bo neta te dihebînim bê bazarê meksê mehele û salê care ye lê bû biharê. Tu sêr bike heçî ku gul û sosinê sewxatinê te tê de hêşî dibin temam serê wan kewa kokê wan erdê de çûne xare. Deja vê sibengê bira kula Xwedê Helebê bikeve mala şeytan û fesadê gundê me de. Ma dîtina min û sînema min delalî salê carek reben ez bi bû yek care. Ay sine Rabe mala te xerab be ji bo neta te dihebînim bê bazarê meksê mehele 26. Ez rebena xwedê welatê xerîbê qurbet ev di sibingê ceweka nexêrê dane me de got sînema te delalî nexaş e. Heta ez welatê xerîbê zivirîm destê sînema me delalî girtin dane qebra tarî de. Ez ê diçûme derê hicra li feqiya me dî tê da daxistin cotekê li ku feş e. Min digot gelî feqî mele nûrê diakê bikin li ser me re animişka. Bira di qebra tarî de xera nekin sînema min delalî çav binyê belek fena cotek axrebê reşin. Ay bê sîne Sîne mala te xerabê wev çi dewre wev çi deme. Sînema te xerabê wev çi dewre wev çi dem e. Min got vê sibengê singê te bajarê Tiflîsê 33 top qumaşê ecem e. Sînem tu şêxê min î ez mirîdê te me tu seyda ê min î suxta ê te me. Tu ku da herî ez dû te me. Hatiye welatê me eyda Remezanê. Ez fitir zekat sedeqa ya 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 serê te me. Navê min Gulê. Xatiye Gulê. Gelo em dikarin Xatiye Gulê hinekî nas bikin. Xatiye Gulê nav vî gundî nav Zeynikê de gelo çi dît çi neyt? Çi em hatin em xewtîn. Boy min emirê. Min got em xewtîn ji îş û guc û mal û em hatin xwesiya me û xezûrê me û jin tî û boltûz û me îş dikir em dixewtîn. Nanê wan me nan dipat. Me dev dikyo desta vo ji niha jî ista nîne da her tişt deyê vo diwe. Ji Bîye maşîn her tişt ne wisa. Erê da her tişt berê gi desta vo dû. Me çek desta vo dişûştin. Me dev yoyê xwe vo dikyo mila vo. Ê niha jî ceyranê vo dikin gi ceyranê vo diwe. Yoyê xê ceyranê ye. Ê çek makînê bo têne şuştinê. Lê zor zehmet zêde û berî ne wisa. Nav wî zor zehmetî de gelo te çend zar mezin kirin? Wele min heşt zar mezin kirin. Erê wele heşt zar. Şeş qîz, du du jî kur. Zarokê te gi dora te ne an kur e? Hera gi çûne. Zarokê min a yek zewiciye jina wî mal e, tevî min e, yek jî esker e. Andik mo tezkerê bistîne zara qîzîn jî gi çûne mêr yek maye ew jî dixwîne ew jî ketiye îş niha. Xwendin xelas kiriye, unîvêrsîte xelas kiriye dixewite xwe re. Li vî gundî ema têna yek zarokekî te cem te yê dinê gi çûne bajarê dinê mezin ne wisa kes dora te nemaye. No wele qe kes dora min nemaye. Lê zivistanê Lê karê min du hemû ne. Du hemû ne. Erê qîzeke gedeke. Lê nav vê berfê sorê sermayê de gelo lap zor zehmet zêde çêdone? Lê ne zehmet e. Hela niha rind e me berê îsa zehmet kişand. Niha dîsa berê rindtir e berê çêtir e. Me berê zaf zehmet kişand. Berê berf zêde bû anha pir. Zêde bû berf niha wisa nîne do. Berê soni gava berf bibariya bager û me nikare hundir derketa. Nika hindik e berf? Na hindik e pî ji berf berî ser xaniya re davît. Wele. We çi dikir ser xanî ku pir zêde berf dû? Xaniya re esa dû cara derî qapamiş dû dêrî dixistin derî vedikir me diçû dihat. Îja av hundir danîn û me çû ser kaniya av danî av dûr û cemed û bûz û av niha têne hundir dane av tênî. Avê me niha tênî. Me esa zehmet kişand vira zehmetê vira zêde bû. Merhaba te re xalo navê te xêr. Navê min Alî ye. Xalê Elî em hinekî hez dikin Xalê Elî besa xwe besa gundê xwe me re bike. Gelo ev Zeynik gundekî çan e? Zeynik gundekî rind e, yayle ye. Yanê sade wê gi berf e. A xwişka xwe re bêjim ez xwe jî 90 salî me. Xwedê emrekî qenc bide te. Sax ol teşekkür dikim. Awale em reşberî dikin îşte ev e halê me ev e. Me dûr va dît tu te berf we temiz dikir. Xalê Elî 90 salî ye lê helê berfa ser xênî temiz dike. Gelo meriv çi hewsa bike heta 90 salî notanî te bişixule? Te gelo çi xar ku tu ha quwet bûyî heta 90 salî? Halê me rind û me nan dixwar, toraq dixwar, rûn dixwar. Ew quweta te ser rûnê Serhedê te. Ez xwe ji bîr defa vî deraqî naxwim. Rûnê çireka dixwim. He tu rûnê nav şeher qet rûn xwe re nasî nayên. Sinim ziyar dixwin ez naxwim. Tu naxwî. Na naxwim. Min hê devê xwe pê nekiriye. Lê tu tevçaniya qêtir jî dixwî? He? Tevçaniyê jî tu dixwî swêsê tu çi Her tiştî nîşçi me qêtir jî dixwim, bakê di palya jî dixwim. Belê. Yani şekir heta bir güne kadar yani turumam çok güzel e. Hava Xalê Elî. ve lezya e. Lê ez wêya dojim, ez dojim tu not salî elê min dûr va dîtî tu notanî şêrekî dixewitî. Sağ. Me ewan mêrax kir ez lema hatime cêr te hilkişiyame ser xênî. Teşekkür dikim. Ez dikarim vê dayikê jî nas kim. Navê te xêr? Îpek. Xwişka Îpek hela hinekî tu behsa jiyana xwe kir gelo vî jiyan vî gundî de ça derbas? Wala jiyana vî gundî rind e. Bihar diwa em her derê digerin, her derê tişta tînin, pinca rê tînin. Çi bêjî em to dikin tînin. Çêleka doşim, hemî rast dikim û ew e başqa çi? Min dûr va dît te barekî mezin da û kaş dikir. Davêje ber dikeve zivistan. Qeweta te ça têra vî barî kir tu te çawa kir? Mecbûr im tenê me, kes tune zar çûne xewatê. Mecbûr e ez kalê mane ez kalê ji xwe re dixewitin. Te baş e. Wele me da derbas dikin ew e da. Xwedê silametiya milet bide. Ez 90 salî me. 15 ziyarê min mirine. Heft kurê min, heşt qîzê min mirine. Eva çû. Şêke niha çar kurê min jî hene. Naskirina ez pir kêfxweş bûm. Mala mala we ava. Gelekî spas. Marne mal îskana çayê bixwe sa here. Mala te ava gelekî karê me ye gel em biqedînin. Mala we ava xatirê we. Xwişka Siya. Em nika hatine gundê we bernameyekî dikişînin em hinekî hez dikin. Xwişka Asiya nas kin gelo xwişka Asiya vî gundî de çi kir çi nekir. Wele em çi dikin hema em jî pê dêwê rûreşmîştiwin em heyî rûreşmîştiwin. Sê çar zorê me hene gi me cihê bûne herek cîkî de çiye em û ez im du keşkî îkîz tenê mane o de em jî xwe re gozî Xwedê dikin ber dergahê Xwedê sekinin ez qurbana te bim. Newî newiyê te jî hene gelo? Newiyê min jî avan e newiyê min mezin e. Newî te mezin kirin gelo ber destê te de mezin bûn? Wele min ber destê min de her roj mala min de ne avan e. Lê tu newiyê xwe re gelo çi tişt tiştên xweş behsa tiştên xweş dikî? Wele ez duyên xwe re bixwînin bine meslek sewabî xwe re herin. Bixewitin îşê xwe ron, guca xwe ron, ez qurbana te. Lê te berê te bêşîga wan jî gelo hejand. Wele min bêşîga viya pir hejandiye, min ya keçikê hejandiye lê yê piçûk min nehejandiye. Berkon, beron, hewere bira Lê ku te bêşîk sira ku dihejand gelo qet te wan ra lorîk digotin? Lê ja min jê re nedigotin. Çi digot gelo min anha merak kir em ara hîmî hîmî bikerê. Min jê re digot kuro kuro kuriko, zevya genim kiriko, şamê hato mîlîyo, qersê hat celalîyo, dizdekî mîlîlîyo, texte bilbil mala te, Heyder Paşa xulamê te. Hat amisa dike. Padê baş, te zef tiştê baş jê re gotine. Jê re çi bêjim? Ez qurbana te me. Lê îro bixwin. Me pir te hez kir. Erê wende me pir te hez kir. Mala te ava, mala te ava gelekî spas. Gelekî spas. Erê wende. Lê belê îro em hatin rojeke sar e gelekî berfa Serhedê lê belê zêde ye îro jî gundê ye pir berf e. Vê berfê ça pêkê tînin? Wele ma em çi pêkê tînin? Wele ma ez xwe jî dikevimê davêjim, top dikim, riya basma vedikin û hene dewar îsal jî bi qitlixayî û ka tune, giha tune, pir yanê zehmet e, pir ew e. Xwedê zane bi qolayê Xwedê bide. Gid zibiha kiriye. Gew biye tu nikarî tiştekî bistînî. Û de çi bêjim ez qurbana te me. Wele em rind in, gund e, çiyan e. Û tendûrê em dadidin, nîn dipêjin. Îro nanê te heye gelo? Na îro tendûra min tune. Tê xasla em roja nîn de bat. Îro tendûra min tune, ez rehesiz me teze bi Îstenbul ew ê Bursayê hatime. Ê çima derbas bûye? Ê wele înşallah ê derbas be ser xêrê. Ê derbas be xwetî. Lê ez hez dikim van dora gundê ge çiya baniyan e gelo tu qet diçî pincar mincarê tişkî van dere top dikî. Wele pincarî dişinî lê naşinî dişine pincarî jî. Çi top dikî navê wan pincaran çi ye gelo ez nas. Cetir ye, pûng e, ça bej ye. Vana top dikin, tînin, eş dikin, hildin zivistanê re. Tirşo e. Lê xatî gelo tu vî gundî de ma emir vî gundî de derbas bû? Erê wele ez him qîza gundim him bûka gundim. Ez him qîza qîza gundim ez him bûka bûka gundim. Hatiye min xas. Lê hinekî behsa jiyana vir e zivistanê ke em îro hatine vira berfek pir zêde bariye vira em ji pir rojeke sike ser e. Lê belê tav de rûyê xwe rayî meriya dil lê belê meriya germ nake. Tav dide hema işkiye sar e çiyan e zivistan e. Dowe do çiyo dowe çiyo zivistan e dowe doy. Em dikarin kalê xwe jî nas kin navê te ji min hişê min çû. Navê min Resûl ez kurê Edî me. Halê Resûl em hinekî hez dikin tu bi me re behsa Zeynikê bike. Gelo Zeynik gundekî çan e? Zaf gundekî rind e, serin e, temiz, çi barê xweş e. Zivistanê jî rind e, anegorî cor rind e. Erê. Durmeke zev rind e. Lê tu ji xwe kal bavê xwe de hema vî gundî de mayî? Erê, kal bavê xwe de em vî gundî mane. Em vî gundî memûn in yalnız. Rind e, soqî temiz e, ayleke rind in, geçimê me rind in. Oylî me rind e, yanî oylîke rind e, oylîke temiz e, gundek temiz e. Gi xal xwarzî ne, tiştekî ev tîtin, yabancî tîtin. Yabancî tune, em xwe xwe ne yanî. Eqrebe ne yanî. Gir gund gi ser kokekî şîn bûye ne wisa? Kokekî, lê kokekî, em kokekî gê şîn bûne. Yanî yê me yabancî tune yanî vir de. Gundê me rind in, hayê rind in, çivçilîgê dikin, reşberiyê dikin, zaf xas e. Lê zibaretî gundê we de heye gelo tiştekî ku tiştekî biwe miletê gund dest davêje hev di şînek we şayîk we? Erê lê zaf hev di digirin. Şayî şîna destekê dine hev di, hev di tên diçin. Zaf durmeke rind in. Lê îro berf heye rê dirp vê sêzû ku em hatin hew nika ji heta nêvarê rê dirp hat vekirî ne. Na na oluşuma me zaf xas e, zaf vekirî ye, dozer tênî. Yanî rê me qapamiş nan. Yanî rê me qapamiş nan. Rê me zaf rind e. Lê nêwî zarokê we derdorê we ne an çûne bajarê mezin? Wele zarokê min çûne, zarokê min sê hev çûne. Sê hev çûne Bursoyê. Zarokê min sê çûne. Cem te batê? Yekî bêkar e, yek jî tev min e. Bêkar e. Nêwiyê te jî hene? Erê ji ku neviyê min hene. Yê yekî du qîzî wî hene, yê yekî du kur qîzeke wî ye, ya yekî qîzeke wî heye, ya yekî kur qîzeke. Lê gava tune em çûne cem xatîkê. Yekî jî bêkar e. Xatiyê me re bes a. Got ez tînim bêşîga neyûh ku min hêjan jê re lorîk digotin. Gelo qet ji wan lorîka zanî me re yek. Lorîka ez qet nizanim bêjim. Qet ama bêşîkê xwe bayê xwe ba dikî. Bêşîk hatine do bêşîk milone dine hemîza xwe digerin do bêşîk hatine bêşîkê berê hatine. Zeynikê de kesî yabancî tune. Gi mervê hevin, gi kurapê hevin, bavekî hatine vira. Wê zemanê berê heft bira bûn. Birakî wana savaşê de qayî bû çû. Bê ser bê berate kes nizane heye tune, sûrî sola wî tune. Ew şeş birayê dinê çar hew pifîkê ozman koyê man. Eva yayle û biharê dihatin du meh sê meha vir disenîn diçûn. Eva dane du bira hev par kirin. Ew her birê xwe şan ne vira ew hîna cî jî wê derê pifîkê man. Xalo tu ji xwe çend salî gelo emrê te çend sal e? Emrê min xwe şêş şeş salî me. Lê çend zarokê te hene? Hey zarokê me hene. Gê vira dora te ne ba te ne han çûne ciyê şerê me. Kesek dora min tune sade tek lawekî min hatiye ew ê jî siwê yan du siwe here ye here xewatî. Diçine kî derê zêde çêtir diçine kî derê? Ziyarê min Enqerê hûn, qîzê min zate çûne mêr. A ziyarê kurîn sê hewin Enqerê hûn. Niha Edenê îş hildane diçine Edenê. Xalê Mehmet ez naskirina te pir kêfxweş bûm mala te ava. Em hinekî ji hez dikin kekê ji naskin kekê Silêman. Hinekî ji tu besa gundê xwe besa jiyana xwe bike gelo emir vî gundî de ça derbas bû boy te? Emir rind derbas bû. Şixwe rind e. Çiftçiligê dikin. Tu ser çava re hatî. Xwedê ji te razî be. Yani virê derbas kir xwe Silom Silêman in kurê Mihê me û vî gundî me zarê me nevirin. Zarê te ku çûne ku? Zarê min çûne Îstenbûlê. Hema ji tu xwe ser tenê serê xwe birey. Hema ez pîrê bidim. Yani pîrê ji van roja çûye yê bî. Pîrê ji van roja çûye yan yê bî. Dayîk dayîk çûye cem zaroka. Tu tena hiştine vira. Erê wela ez tenê ez ê ez ê nika ew ê da Swêd so yê bî xwe dest ke. Ça nayê ew yê bî. Kê gotiye nayê? Wî cesod wê nayê dizan. Erê yê bî nazinik dû ez ê xanim dû ez ê bîmî. Dayîk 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 bira bê tena. Erê na na yê bî yê bî. Zarên wê derê du zarên bêkar in. Min çar qîz dane evlemişkirinê, gedek dane evlemişkirinê, qîzeke min gedek min bêkar e şan. Heft hewan. Ew ji wira Îstenbulê ne? Ew ji Îstenbulê qîza min dixwîne û gedê di jî dişixule. A kurê min di jî xwendiye zate ew xelas kiriye, unîvers xelas kiriye ji xwe. Ew jî nika şan ew dike, îşê xwe mêze dike ka îş çar be. Em hez dikin gelo emrê xatiya Zênûre ça derbas bû? Wele emrê wê xatiya Zênûre hema nexweşî, şî, ê tunebûna malê dinê çi bêjî hatiye serê me, me diye derbas kiriye. Hema şikir vê rojê re nika em rind derbas dikin. Mêrê min 30 salî mixtarî kiriye. Wele em ha gêçim dikin, gêçima me rind e em derbas dikin ew e o qeder. Lê xatiya Zênûra hema emir tev vî gundî de derbas bû. La tu kî derê hatî vî gundî? Ez dik çiyê hatime. Hinekî me re behsa wê jî kal. Wele ez zixçê hatime zemanê ev xwistine. Mêrê min 30 salî mixtarî kiriye, mixtarî 30 salî ye. Ez qîza zixçê me bika taloyan e. Ez nav taloya da me nika em derbas dikin. Şikir gê çim rind diwe, heyata me rind derbas diwe. Jarê min ji pênc jarê min hene, du qîzê min in. Sê qîzê min in, du kurê min in. Kurê min jî zewicîne, qîzê min jî mêrkirine. Wele ez pîrek mame, ez jî xwe rê bika razî we. Bik min dinêrim, derbas dikin û din. Oqe. Lê tu xwe rê duyî ara te bika gelo çend? Pay, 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 pay. Hema dizî min re bibêje. Wele dizî na. Hema eşkere bêjim bukê min mîlaketê xwedê nin. Harê wele bukê min zaf baş in. A kurê baltûzan va zane. Bukê min qe buk nagihîjnî. Qe yê kesî dengê vê mala min nebihîstiye. Kes sirra me nabihî. Em çi dikin mala xwe de dikin. Kes sirra me dernewê der. Lê berê tê bêjî bûk te îdare dikin an tu bûka îdare dikî? Ha berê min Hinekî beze bezem jineke şeroke diya. Ja bise berê min îdare kiriye. Anika jî ew min îdare dikin. Lê tiştekî baş got. Me her tişt hîm kirine, tezmîl kirinê. Me mala xwe danê, me milkê xwe danê, me eraziyê xwe danê. Me girt tesmîl kirinê, ez qarî tişkîna xwe ra ser mînderê rû dinêm. Anê ew jî xizmetê min dikin, ez rû dinêm dixwim. Tiştekî baş e. Lê emrê te çend sal e? O di emrê min nimêj te heta dikim milî mala te ava û ça nakim. Emrê min hema 70 80 sal e. Yaşlî me zêde. Na wele tu dibêjî han ciwaneke, şêreke ciwanî ha. Şêreke ciwan im daha pîr bû. Daha pîr bû me xwedê îşê te lê bîne wele da ew e. Heydîsê me und heydîsa Mala çayê biçê ki hûn ser çavê min ratine. Çayê ke me bixwin hûn ser çava ratine. Mala te ava. Mala te ava. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava Xwedê Xwedê emrekî qenc bide te. Xwedê bide bisilmana cimlî umeta Mihemed pêxember me jî tevayî. Hema xwe tenê re nabe. Cimlî umeta Mihemed pêxember Xwedê bidê roja cim'ê we jî tevayî Xwedê we ji deyama we dirêj bike emrê we dirêj bike. Xwedê baş be hê hûn baş bûn. Xwedê we riya kotî de newe riya xera de newe. Hema hûn timê riya rind de herin. Hatî merheba te re qewet be gelo navê te çi ye? Serçavan re navê min xwestê ye ez bûka Eliyê Cemalê me. Qîza Hacî Silêman e. Silêmanê vî gundî? Xelkê Yalê Axirî ye bavê me. Kî derê kîjan gundî? Qerekosê. Zora ji baş zanim. Lê Xatî tu vira çi dikî nekî bera sava karê xwe bike gelo? Çi dikim êvar de me hevîr kiriye a min rawiye tendûr dade ez ê nanê xwe bipêjim ez ê nika ji ram herim malê şîva zar re bime ser a karê me ev e. Lê belê ez ha jor de lê dinêm te tiştek ji bo ku gurayê here avêtî ez te re bêjim be ez bawer im ya derxe çunkî nanê te napêje. Yê bipije yê bipije. Tendura te sar bê. Derxim a. Derxe ku lê belê. Ya te bikim a. Lê ez hîn bûm zanî ez diçim nav gunda gişka digerim ya ez vêya gişkî hîn bûm. Istan erê ser çawa ser sera re. Lê berê tu vî nanî va hewrîşk çê dikî gelo? Na wele zar naxwin. Wele berê me dixwar em em jî nika kal pîr bûne em jî nikarin bixwin zar jî naxwin. Gencê nika naxwin. Çima? Sîrê mask? Na na. Sîrê maskê tu zanî çi? Erê erê ez zanim çi. Lê belê nav nanê tofa sîrê mask nawe ne? Erê xweş diwe nonê tofa zer zer. Tofa de no yê loş va. Na na nonê tofa sîrê mask xweş diwe. Neyse em hinekî sêrî da vatana me xwe ra vira da sîrê maskek ji xwe ra çêkir. Da dîsa jî bira keçik bînê te re çêkin. Min got bira keçik bînê te re çêkin. Gelekî spas xatiya min e delal.